Madrid dibû, Zinedine Zidanî yê 30 salî di derheqê pêşeroja xwe de dikire biryarek bistenda. Serketinên wî ew derxistibû cihê ku qet ne li bendê bû. O diviya bû Zinedine Zidane di derheqê pêşeroja xwe de biryarên girîng bistîne. Dahiyê Fransî yê 32 salî biryar da ku ji bo şînan çi ji destê wî hatiye kiriye, o di 2004 de agahdar kir ku ji taximê netewî veqetiyaye û êdî tenê ew ê di nava Real Madrid de cih bigire. Qet nebe madalyayek Şampiyonya Lîgê û Lîga Şampiyonan li pêş bû. Lêbelê rêzek bêsiûdî bi serê Realê ve hatin. Lê ji bo Zinedine Zidane qezençkirin pêwîst bû. Di hilbijartinên 2006 da gava Fransa li hember Almanya ketengiyê, Zidane di 2005 da vegeriya taximê netewî û biryar da ku alîkariyê pêre bike. Berî ku heta ji futbolê xatir bixwaze, dixwest ku di Kupaya Dunyayê de îmzeyê biavêje serkeftinek dawî. Xatirxwastina min ji futbolê ya bi Kupaya Dunyayê ew bibe daneya kariyer û kirinên min yê ji ewel heta îro ew ê motivasyoneke cihê bide min. Zidane ragihand ku ew ê di dawiya Kupaya Dunyayê ya 2006 de nuqteya dawî deyne futbolvaniya kulübê û taxima netewî. Di maça xwe ya dawî de ya li Bernabéuê li hember Realê lêxistina serî wek hevî anî. O Zinedine Zidane bi vî hawî ji Real Madridê xatirxwest. Hevalên wî yên taxim û heyranên wî ew di vê roja wî de jî bi tenê nehiştin. Hilbijartinên Fransa bi zehmetî derbas bûbû. O zarokê hunerber yê malbata Cezayirî êdî demên xwe yê dawî dijiya. Maça wî ya dawî ya di turnuvayê de jî ev imtînaya piştrast dikir. Di du maçên xwe yê serî di gava qarta zerstan nikarbû derketa maça Xuruba G'yê ya ku Fransa bi Togawra kiribû. Zidanê ku taxima wî tur neavêtibû, o maçê di rojbûna xwe ya 34 da ji odeya ji xwekirinê ve temaşe kiribû, bi ihtimaleke mezin ew ê di deriyê dervera derkete û biçûya. Lê Fransa astengiya Togo bi rehetî derbas kir. O jinûba heqê rûqaliya hilbijartinan bi dest xist. Xuya bû ku di vê rêya fînalê de şansekî din jî heye. Zidane di maçê hilbijartinan de bandorker bû. O numareyên xwe yê berê hemî li pêş çavan raxist. Bi kariyera xwe de çend xeb maçên herî baş lîst. Di nîvê finalê de di serkeftina li hember Portekîzya 1-0 de dîsa performansek ewrenk nîşanda. Penaltiya ku gola serkeftinê anî avêt. Zidane yê ku ji bo Fransa derketibû maça 107 û gola wî ya 30 ji bo partiya xatirxwestinê destpêkek ewrenk ava kiribû. Ji bo xatirxwestina vî zilamî ku futbolvanê herî baş yê wê çaxê dihat dîtin, ew ê ku Kupaya Dunyayê ji hêla bi milyonan însan ve bihata temaşekirin, o sahneyeke ji vê ya xweştir ew ê nikarbû bihata li darxistin. Lewra Zîzo bi gola penaltiya ku zû hatibû, Fransa 1-0 derxistibû pêş. Êdî şampanya dikaribûn bihatina hazirkirin. Lê wekî ku dixwest li hev nehat. İtalya di sporê de wekevî bi dest xist û fînala li Berlînê ber bi dirêjkirinê ve bir. Gavekê dînîtiyê bi Zinedine Zidane vegirt, vê ya jî kir ku di roja dawiya futbolê de ji ber sebebên çev neyê ji bîr kirin. Sıfetên ku ji hêla Matteo Materazzi'yê İtalyanî ve jidiya wî û xuşka wî re hatibû dayîn, bandorek mezin li ser vê dînîtiya bi derbekê re ya Zidanî kiribû. Posteyê qada navîn bi carekê re xwe hunda kir. Êrişê futbolvanê İtalyanî kir û bi derbek serî ew li erdê raxist. Vê kirina wî heyranê wî şaşmayî hiştin. O giştikan dest pê kir û pirsek tenê dipirsîn. Çima? Ev kirina wî ya ku wek dînîtiya gavekê dihat dîtin, temamê dunyayê şaşwaz kiribû. Zidane ji bo vê kirina xwe lêborîn xwestibû. Lê ragihand ji vê hereketa xwe ya ku dawî li kariyera wî ya profesyonel ya 18 salan anîbû, ne poşman e. Ez nikarim bibêjim ku bi vê hereketa xwe şanaz bû. Me li tev li vê ya jî ez ne poşman. Eger ku ez poşman bibim, ew bi wateya ku wan heqaretên ku wî zilamî ji min re kiribûn hevdekan qebûl bikim. û ez vê tu carî nakim. Tevlî ku ji Kupaya Dunyayê bi vî hawî derketibû, jî mezinbûna Zinedine Zidane ya dunyaya futbolê de ne mümkün e ku bê înkar kirin. Ew di futbola modern de hosteyekî bê emsal bû di textîk û lêxistinan de.
Di parastinê da kêmaniyên hîn derneketbûn holê didît û bi pasên nermik rê nedida ku reqîbên wî têkilê gogê bibin. Hosteyê qada navîniyê Fransız ku sê caran di dinyayê da futbolwanê herî baş hatibû hilbijartin, yek ji wan futbolvanên temaşekirina wan herî kêfdida mirov bû. O ji bo unvanê efsaneyê futbolê heq bike jî vana çerdek bes bû.